Deli Türkiye û Bakurê Kurdistanê di yekê mijdarê de hilbijartin benê li derxistin. Lêbelê pevçînên di navbera PKK û dewletê da dibin sedem ku evleyî hilbijartinan bibe mijara nîqaşan. HDP di wê baweriyê daye ku ne pêkanî ku hilbijartin di havirdoreke wiha da benê li darxistin. Ya kesinlikle bu oluşturulmak istenen aslında atmosfer buydu. Bêguman atmosfera ku dihat xwestin ev bû. Ji ber ku armanca van operasyyonan derxistina aloziyeke di heyama hilbijartinê de bû. Bi taybetî dixwestin ku hilbijêrên HDP ji sindoqan dûr bixin û sindoqan li gorî xwe ava bikin. Lêbelê em ê li hemberî wan hem têkoşîna heqûqî hem jî ya demokratîk bidin. Lêbelê wisa xuya ye ku di demên şer de pêkanîna hilbijartinê jî pir nepêkan e. Demokratik anlamda biz bu anlamda mücadelemizi sürdüreceğiz. CHP derbar evleyî hilbijartinan da hikûmetê suçtar dike û dixwaze ku hikûmet ji bo vê yekê bergiriyên pêwîst bicivîne. Tayyip Erdoğan Türkiye'yi hiç zorunlu olmadığı halde bir seçime sürükledi. Digel ku qet nehewce bû Tayyip Erdoğan dîsa jî Tirkiye mecbûrî hilbijartinan kir. Niha jî dîtin ku dê dîsa AKP bi tenê nekaribe ku bibe hikûmet. Ji ber vê rêjeya kaos û aloziyê bilindtir kirin. û êdî nepêkane ku hilbijartin bê nekirin. Seçim yapamaz bir hale geldi. AK Parti jî dibêje dê hikûmet ji bo evleyî hilbijartinê bergiriyên pêwîst bike. Lêbelê ew amêje pê dikin divê HDP di wî warî da bibe alîkar. Me duh serokê HDP ra jî xeber da em bi duh bi teyarê ji wanê tev hatin. Me got gerek em vê carê hemû destê xwe bine hev em wisa bikin ku seçimeke baş çêbe vê derê. Em wisa bikin ku hem bijartî vê derê wisa çêbe însan nebêjin ew. Piştî wê yekî sirf roja ku sandık danîn wê rojê na. Em gere beriya wê jî em jî hûn jî me gote serokê HDP Figen Xanimê me got gere em bikaribin bixebitin. Serokvezîr Davutoğlu di derbarê van nîqaşan da daxuyaniyek dabû û gotibû dê hilbijartin li gorî pîvanên navnetîvî benê li darxistin. Di gel nîqaşên evleyî hilbijartinê talokbûna hilbijartinê jî tê nîqaş kirin. Lêbelê rayedarên AK Partiye bi awayekî teqez dibêjin dê hilbijartin yekê mijdarê bêkirin. Kemal Avcı, Rudav, Ankara.